Sedan sal in li ser vê erdnîgariya qedîm malbat bi hev re kirîftayê datînin. Bawerî û gelên cuda bi xêra wê kirîftayê di navbera xwe de pira yekitî ava dikin. Cudahiya ziman û ol radibe, şîn û şahiyê de civak dibin yek. Êzdî û Elevî bêtir qîmetê didin vî edetî. Di dema fermana 1918 de qenciya ku Simoyê Haco ji malbata kirîvên xwe yê Misliman Ehmedê Qaso re kiriye, hê jî li herêma Dîgorê tê xeberdan. Agir û alafa ku ji gundê Uzunkenta Bintara Elegezê bilind dibe, Şevareşa bê stêrke, bê zar û ziman diqelişîne. Dengê tivingan, hawara mirovan û ewtîniya kûçikan. Sawa şevê xwe davêje ser gundê cîran Qerequleyê. Dil û cigeran diperitîne. Dê ji bo ku netirsin bi destan gohên zarên xwe digirin û serên wan dikutin ser sîngên xwe. Tevî zanin jî Cerda Karo ye ku zulmê li gundê cîran Uzunkentê dike, wê li gundê wan neke. Lê disa jî hêsrên bêdeng dirijînin ji wehşeta şevê re. Rengê zulmê û hêsra heman e. Şewata gundê Kosesogitiyê cerda Teyobeg berî dilê wan de ye, çilê xwe hêj dernexistiye. Rojek berî ji şeva mehşerê Simoyê Heco bi awayekî dibihîze ku cerda Karo wê êrîşî gundê kirîvên wî Uzunkentê bikin. Demildest agahiyê radigihîne kirîvê xwe. Dibêje gund vala kin. Ditirsim ya ku êzdiyên me li gundên Qersê jiyan hûn ê jî li vir bijîn. Erê, qenciya xwe dike, lê di wê şeva gunehkar de dema ku dengê ji gundê kirîv tê guhên wî canê xwe dixwe. Lê wê çi bike? Ji destê wî tu tiştek nayê. Ger ku here karoyê koka mala wî jî biqelîne. Bi berbangê re petên êgir, hewara mirovan û ewtiniya kûçikan ger dibe. Ji yê nezan re duyên ziravî li ser gund ketiye, dibe ku wek nîşaneya jiyanê bê xanê. Lê kes nizane ku ji wê wehşeta şevê rê der nayê ber bi jiyanê. Ne kuçik, kuçikxane şewitîne, xalî bûne. Renka rojê dema ku bi rehma xwe perdekê dikişîne ser zilma şevê, Simoyê Haco ji bo duaya serê sibê berê xwe dide rojê. Destê xwe vedike û lawa dike. Ya Şems! Tu xizana ji vê xezabê biparêzî. Me jî tev. Tu derfet nedî zaliman. Kirîvan ji rehma xwe bêpar nehêlî. Dilê wî kirrekir e, bêhedûr e, bi dua tîna ber dilê wî danaxe. Hespê xwe siwar dibe û ber bi gundê bêhna qetlê jê tê zengû dike. Diçe bipê ka hela halê kirîvan çi ye. Dema xwe digihîne gund dilê wî tiştên dîtî ranake. Hêsir xwe berî xwe tên xarê. Mistoyê birê kirîvê wî bi tevî koma malbata xwe ber derê mala xwe bê rih û bê can dirêj kiriye. Ehmedê Kirîv. nayê xanê. Lê dema ku bi dengê nezenezekê dizvire, çi? Başeya kirîv di hemêzê de bi pitika heştmehiye bêcan ve di nav gola xwînê de diperpite. Başa belengaz ne li ser hişê xwe ye. Simoyê kirîv hêdîka pitika mirî ji hemêza dê hildide dibe datîne ber sîngê mistoyê apê wê. Başê zûr bûye bi awirên zelûl lê dinêre. Başê hespê siwar dike û berê xwe dide şikefta pozbirê. Avê tîne ser rûyê wê dişo. Başê parîkî ser xwe va tê. Ji navmila xwe birîndar bûye û pir xwîn winda kiriye. Destê xwe nade birîna wê. Bi çûyîna malê hevjîna wî yê birînê veke û bipêçe. Ji bo çûyînê benda şevê dimîne. Naxwaze kes başa kirîv bibîne. Taybetî jî bûka wî. Merivên Teyobek du birê wê jî kuştibûne li alî Qersê, li gundê Kose Sogitî. Bûk ku bêbextiyê ji kirîvê re bike, yê wê rûreşiyê re neke. Wê gavê bimire wê çêtir e. Bi şev ku ser wan de tê û gund dikeve xewê, wek dizekî bi teletel xwe berdide ser malê. Hevjîna wî dema ku başa kirîv bi wî halî dibîne diqîre, nifira dike. Simo ji hêrs dibe. Naxwaze kesî malbatê haş sirra wan hebe û ji bo kes ser wan de neyê derdikeve derva, dipê. Kirîva wê ava germ tîne û birîna başê vedike. Çi ecêbeke Xwedê û! Ji sermilkê va navmila wê bi qasî bihustekê jê bûye û jê hevberdaye. Birîn kûr e û li devê wê xwîn bûye kesek. Metel dimîne ku başê ça bi vê birînê sax maye. Birîna wê hêdî hêdî demz dike, dipêçe û tasek jî şorbeya germ bi zorê jê dide xwarinê. Di pişt stêrên nivînan de jê re cîhekî çêdikin. Bi royê di wir de vedişêrin, bi şev derdixin birîna wê dinêrin derman dikin. Di 45 rojan de bi zorê başê ji xwe tê. Ji aliyekî ve jî Simo li her du aliyên sînor dikeve teqîbata kirîvê xwe yê Ehmed. Sê meha şûnda hîn dibe ku Ehmed derbasî alî Dîgorê bûye û li gundê Êrmeniyan yê Berîn li Nexşanê cih bûye. Şeveke bê hîv û bê stêrk başa kirîv hildide û sînor derbas dibe. Tê gundê Baceliyê, mala nasê xwe û merivê mala kirîvê xwe, mala Bekoyê Evdo. Edî dilê wî rehet e, kirîva wî yê bigihîje refê xwe. Mala Beko çiqasî pê de dikevin jî mêvantiya xwe kin dibire û berî ku şev hikmê xwe winda bike, hespê xwe dajo şûnva vedigere gundê xwe. Xebera başê dema ku digihîje Nexşanê derdê şeva qetlê ji bîr dikin. Bi jin û zaran ve peya dikevin rê berê xwe didin Baceliyê. Hêsrên şabûniyê dirijînin. Toremê malbata Haco û Qaso bi belavbûna Sovyetê re dikevin teqîbata malbatên hev û hev dibînin, kirîftayê teze dikin. Bi sed salan şûnda sînorên biyaniyan ji nav xwe radikin, hê jî tên û diçin.